Hûn vî wêneyê li dû min dibînin Bîner Nejad dema ku Tom Barak û fermandarê Santkomê yê Amerîkayê serdana Bakur û Rojhilatê Sûrî serdana Hesekê kirin. Wêneyek bi hev re kişandin. Ev wêneyê han li dû ala Hêzên Sûriya Demokratîk xuya dike. Ev ala han li Tirkiyê bi taybet di navbera Tom Barak û aliyê Tirkiyê de bû aloziyeke mezin. Sebeba vê aloziyê ew nexşereya Sûriyê, xarîta Sûriyê ya ku li ser alê hatiye xêzkirin. Çimkî di vê nexşereyê de tê dîtin ku Lîwa Iskenderon wekî girêdayî Tirkiyê nayê dîtin û vê yekê Tirkiye gelekî aciz kir. Her wekî ew di vê alê de danpêdanê bi dagirkeriya Tirkiya li Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî jî nake û wekî parçeyên bingehîn ên Sûriyê di vê nexşeyê de hatiye diyarkirin. Ji ber vê çendê gelek êrîş li hemberî Tom Barak hate kirin ku çima di bin vê alê de wêne kişandiye û li ser medya dijîtal pir gotinên nexweş jê re hat kirin. Tom Barak di dawiyê de neçar ma ku yanî nivîsekê belav bike tê de dibêje ku wî tu ziyan li berjewendiyên Tirkiyeyên ewlekarî û civakî û siyasî nekiriye. Di heman wextê de got wî tu nexşerê jî li bajarê Hesekê nîqaş nekiriye behsa vê nexşeya han a li ser ala Hêzên Sûriya Demokratîk dikin. Binêrin Qesedê a ku vê gavê bi parçekirina Sûriyê tê tawanbarkirin vê alê diparêze, lê belê aliyên ku wê tawanbar dikin parçe ji Sûriyê birine û ew dagir kirine. Ev ferq û cudahiyê ya ku di navbera Qesedê û aliyên din ên li Sûriyê nîşan dide ku tim bi helwesta xwe ve girêdayî ye û dibêje ku ew yekîtiya axa Sûriyê diparêze.